Selamünaleyküm heval. Ya جديد ما هي بالتالي. Dön oradan. Görsün millet görsün. Aa gölge ne kan orada ne karısı? Buraya varım kişi. Kurdi Kurdi. Şundan Türkiye tişan. Kurdî xeber. Fark nakir. Tişan kanı Oğlum bana. Ez berpirsyar me der patonsê me. Me serê sibê me bihîst ku şer bira pevçûn heye. Me xwest ku em metarê zindî wer ser navê metarê zindî werin vê derê. Bikene nav şer da nehêlin kuştin çêbibe. Ji ber ku pêvajo xirab nebe. Em hatin leşkera pîşiya me girtibû dûngê da neşt em derkevin qada pevçûnê da em di çiyê re rebîn. Wî çiyayê hanê bilind re em ha rebîn hatine bira. Em sê saeta rê de hatin. Me xwe gihande cî bûyerê hê şer dewam dikir. Helîkoptera vê derê dixist. Em hatin me pişî hevalê cezmî wan dîtin wê derê. Hevalê cezmî şehîd ketibû. Hevalê cenab jî birîndar bû. Birîndarê eskera hemû li vî jorî bû. Esker ev esker hemû vî jorî bûn. Fakat nikar birîndarê xwe berjê kirin. Yani hevala min ew netîşt ku birîndar berjê helikopter jî nikar berjêr biya. Me aliyê eskera kir, me birîndarê wana jorda berjêrê jêrê kirin. Me bir teslîmê eskera kir wî jêrê, wana paşê da bir. Em ketine navbera şer da me nehişt. Êdî walî ji milê HPG jî me nehişt gule were. Me şer da sekinandinê dem hat ev heval zaten vira saet 30 êvar de şehîd ketibû. Saet 6 da jî hevalê cenab wana ji ser navê metalê zindî dixwazin bikeve nav şer da. Li vî jêrê ewana jî eskerê di vî mevzî da li wan hevalê çîkî min hevalê cenab pirsî got eskera li me da ye. Fakat li vê derê helîkopterê vî hevalê xistibû şehîd xistibû. Helîkopterê lê dabû. Li vê derê jî esker di vira re derbasî vî tepê dibin. Vî tepê de hemû esîr mabûn. Yani em hatin digiriyan. Yani nikaribû serê xwe rakirana. Em hatin, êdî ku em hatin.